Guhdarê hêja û delal, guhdarê Hêvî FM siba we bi xêr, siba we bi hêvî be. Ez Zoya Ebdirehman û hevkara min Jiyan Îlhan em ê vê saeta taybet bi spêdeya Hêvî FM ji we re pêşkeş bikin. Siba te bi xêr Zoya, siba we bi xêr guhdarê hêja û delal. Bûyera dawî ya ku li Hesekê qewimî bandora xwe li ser her tiştî lîst û gelek kesên ji bajarê Hesekê penaber bûn cihê ku rewşa wan aram in û gelek di nav wan kesa de grûpên tundrew hebûn ji bo vê yekê bandora xwe li ser nerxên mala lîstin. Belê Zoya, ji sedema vî tiştî di dema dawî de biryarek ji esayîşê derket got divê çi kesê beyanî yan jî penaber gava xaniyekî kirê bike pêwîst e mekteba xwediyê mekteba eqarî yan xwediyê xanî Li asayîşê vegere. Ji bo ser vî tiştî em biştexilin û ser vê mijarê bisekinin me re li stûdyo her du mêvanê me Birêz Ezzedîn Gedo Hevserokê Mala Gel û Xwediyê Mekteba Eqarî Birêz Şelal Hesen em bi xêrhatina we dikin. Pêşî Birêz Ezzedîn tu wek Hevserokê Mala Gel çi ser tê milê we wexta ku ev kesên xerîb ji bajarên din berê xwe didin we? Di serî de em xêrhatina we dikin. Ji bo vê bûyera ku dawî li Hesekê çêbû, taban ev bûyera ku li Sûrî temametî çêbû penaber gelek hatin Rojava, cihê aramî. Sedemê vê de jî gelek kesên girêdayî va cemaetê Irhabî jî xwestin ku di nav van kesê sivîl derbas bibin û aramiya mintîqê jî xera bikin, miletê sivîl têxin tirsê di van tevcîratê ku vê fetra dawî çêbû wek gişadî jî xaseten eva ku li asayîşa Sûkê çêbû. Ji ber vê jî ke em wek malê gel, wek rêveberiya xweser me xwest ku milet em şiyar bikin ji bo ku tiştên wilo dubare nebin. Îcraatin ji me tên xwestin teban ji bo penaberê ku tên xaseten vê fetra dawî a ji bo Hêvî ku Hesekê hatin. Taban hêviya me di hêzê parastina gel pir hebû. Inu di demkê biçûk de wê Hesekê xilas bû û xilas bû jî milet wê vegere. Ji ber wilo jî me hazirî kirin, me kampa hazir kirin ji bo ku milet nekeve astengiya de. Her tiştê wan me hazir kirin jî û ez bi xwe du roja jî li ser pêşiya bajêr el me pêşwaziya vî gelî kir û di nav re jî yanî kesin me girtin jî kesin meşbûh, miseleh. Ji ber vê jî Me qerara ewil û dawî li komînê vedigere, coxrafiya komînê, komîn mesûl e, hek çi pirsgirêk çêbibe, hek ji nahiya îcar û îstîcarê bi îtîbar komîn berpirsyarê wê coxrafiya xwe ye. Taban komînê me jî li her deverê hene. Ew komîn wexta ku muwafeqa xwe di ser îcarê, ser kirê, muesesat giş yanî piştî muwafeqa komînê em giş muwafeqa dikin. Ji bo mesela asayîşê me got yanî me bi çava dît û me girtin jî ji bo ku em miletê xwe di aramiyê de bihêlin û em wana nexin tirsê de em mecbûr bin carna jê em tişna rabin em îhtiyatatê xwe deynin. Ew jî netîce me dîtin. Ji ber vê yekê em ji bo mesela îcar û îstîcarê yanî komîn ew qerara ew li dawî jê re ye. Bi çi terîqê, bi kefaletê, bi bi çi bi taban me gelek jî derbas kirin kesin kurd dihatin dibûn kefîl ji ew kesê birayê min ê ereb re me diselimandin û wek hûn dibînin jî yanî me li milet çi miletê heye du mal û sê mal hatine pêş yanî mêvandarî li wa heya ku îstiqrar çêbû taban îstiqrar çêbû gelek vegeriyan jî. Birêz Şelal tu weke rêvebirê ofîsekê ya kirekirina mala yan jî mekteba eqarî dikarî ji min re bêje wek bêje teqdîrî yan ev hejmara malbatê ku hatin cem te ku dixwestin mala kirê bikin di bûyera dawî ya Hesekê. Fitra ewil de fêlen ge alem ge gelek hat pir hat cem me û di fitra şoreşa Sûrî ge belîşî bîdayetê wêna û me qiyûdê wa çêkirin û tensîqiya tabiandin me rê wedeyê wan a û kawîl kurazên kurûnên xwarina we çiloyî û çawayî heta meblexên madî jî ji wan re teqedimandin her cemîk dihat. Vê taliyê pê ve alem pir bû hinkî ê bi rastî astengî çêbû xanî tune nikê min li Qamişlê û gelek ezme çêbû yanî ahlê Himis hatinî cem me û ahlê Hema û Helebênê û Hesekê ekterê vê fitra dawî gelekî hat cem me. Xwedê heta bi qedir îmkan heta ji me tê em musaeda we dikin. Yanî em em keke komî li harê em çilo dikin. Em ê biqedimîn ji wana re di kefîl tên cem me. Sîwan ereb bin ew sîwan kurd bin em ferq cem me tune bi rastî. Ana li hara û kornîş tu bigere li cada karîzê mintîqa me ereb jî hene û kurd jî hene. Xwedê ti ferq tune wilo. Bes lakin îcraat îhtîrazê em distînin. Ji bo sibe tişt mer çênebe, em wana nas bikin li harê. Wê bên cem me uqûdê xwe bînin li harê cem me, em ê di şehada jê bixwazin. Sîwan goxte. Ereb bê ti îşgal tune, kurmanc bî jî ti îşgal tune, bes em dixwazin ka ji ku hatiye. Ku kefîlî sibe tiştek çêbibe em wî dikin kefîl yanî Xwedê neke sibe derkev pîs derkeve ew wed'î na ne gelkî baş be em kefîl digirin. Umûr înşala baş in. Ku me cor got jî komîna me jî tiştin baş diqedimîn li harê me malê jî gelek dan xelkê yanî teqrîben belaş. Mal hebûn. Gelek insan hatin cem me û malê xwe dan me, got xwe va xerîb hevalan têkevnê û em peraş ji kesî nastînin û heta la heta ana jî hin gelek tê de hene. Ji bo ji bo heya kirê ma kirê jî belkî yanî bi qedir îmkan em ji xwediyê xanî jî re dibêjin hema dikaribe bi şiklekî remzî bide wana û ji malê xwe hacirîne û hatine Qamişlê û ana li mala kê li Qamişlê tu veke illa pênc heb çar heb sê çar malê wa wê li cem wana mêvan hebin. Belê birêz Şelal, tiştê ku herî bala me dikişîne gelo kiriya ehlê bajêr û ev kiriya va malbatên penaber eynî jî û yan jî tên istiqlalkirin ev kesên xerîb. Erê xebera te hin hinkê wilo jî hene hinkê wilo jî hene. Hinek hene malê xwe bi sehekî buha didin û hinek hene wek meştergo erzan didin. Wê rojê pirsgirêk ji me çêbû li halê gola malik hatiye danê bi 17 hezara. Ew ca xwe ne û xweyê xwe ne. Em çûn cem mekteba beqalên wê çilo te ev xanî da bi 17 hezara ev esar cem me tune li Kornîş. Bela heft bin, bela pênc bin, bela şeş bin, bela heşt bin bi 17 hezara çênebûye. Rabûm çûm mekteba beqalê me çû xwediyê malê jî anî biyan helkê bi hev re me kir 8000 ji 17 hezara. Hinek wilo jî hene û hinek wilo jî hene bi rastî. Belê birêz Ezetdîn. Dikar ji me re bêje kî ser nirxên van xaniya disekine? Muesesa CGC, Muesesat Mujtema Medenî, ew ser îtîhadat û herfî ne û ev karê muesesa wê yanî Yekîtiyê Mekatebê Eqarî jê. Ew Yekîtiya Mekatebê Eqarî ew ser disekine. Em di riya îzaa em dixwazin dengê xwe bigihînin gel. Yanî gelê me carna jê kul û gazinê xwe şer'î dike, devera dike. Em dixwazin ku gelê me Yanî wexta ku pirsgirêkek hebe, zanî bê çilo çareser bike. Yanî muesesatê me li her deverê hene. Yanî asayîş hene, temîn heye, gumrik heye, yekîtiyê mekatiba heye, yekîtiyê miqawîla heye, yekîtiyê şifêra heye. Çi kesê ku ket şaşikê de kare bigê wê wî cîhat ew muesesa ku îşrafê ser wan kesa dike. Di wê dekê de jî karin çareseriyê jê bibînin û heke tibe tecawizê de jî karin muhasebê jê bixwazin. Yan bînin ser mekatibê eqarî. Ew mekatibê ku istiqlal dikin, wexta ku ev kes here yekîtiya mekteba wan a elame yanî ser riya hezekê ye, kare her weda bişerixîne wexta ku istiqlal kiribe. Wek ana hevalê me Şêla jî got bê çawa ew kes yanî istiqlal kirine. Ê ku istiqlal dike kesin hene gelek derketin Ewropa xaniyê xwe spartin mekatiban. Ev xwedî ne li vê dekî ê mekatib ser kêfa xwe lîskê dike. Ji bo berjewendiyê xwe ji bo pere. Ji ber vê jî em yanî ew yekîtiya Îtîhad Mekatibê qewanînê wa jî hene û rêziknama wa jî heye, nîzama wan yê daxilî jî heye. Li gor mûcibê qewanînê xwe wê meselen wê pirsgirêkê çareser bikin. Yanî ku bigihê hedê dawî jî karin wê mektebê bigirin. Belê birêz, ana çima di tensîq neqeba wa mekatiba tune? Yanî kesik mekatib wevgê hatine girêdan? Yanî mekatibê eqarî te tensîq neqeba wa mala gel û mekatiba hene? Temam, ana pirsgirêk mala gel çi kesê heye, çi pirsgirêka heye birê xwe di mala gel. Wexta ku me Îtîhad Mekatib Eqarî çêkir, bi îtîbar ji karê xwe ew bêtir zanin. Ji ber vê yekê jî em Kemala Gel, wexta ku mişkêlak tê îtîcaha wê Mekatibê Eqarî bi, em dihewilînin bi rengekî resmî wê dawê em dihewilînin Îtîhad Mekatib Eqarîyê. Û wekî din mişkile ser kîja alî bi jî em diwecihînin. Yanî hek mecalis bin, hek mekatibê seyarata bin, hek em diwecihînin bi îtîbar Pospor in di karê xwe de. Em wê mewdî'ê dihewilînin cem wana, ew jî li gor şert û mercê wa û qanûna wa çareseriyê jêr dibînin. Wexta ku li wecihê wa tê girtin jî ew jî bi rêkê resmî çareser dibe. Birêz Şelal, ger malbatek hat cem te penaber bi ji Hesekê û ji netewa erebî be û tu wî xwişkayî nas dikî, dostê te ye û be ji têkiliyên di navbêna we de hene. Lê ev kesê hanê biryara erênî ji esayîşa yan jî ji ciyê ê biryarê nanî ji te re. Di vê halê de tu çawa teserûf dike? Na, divê bên cem me, ewel çî tabîê komînê bin, tabîê mentiqa me bin li harê. Wê çiwan ereb be ew kurmanc be yan ez min got ji te re me dike vîla jê dixwazin. Lê ez ji harê bin, muhim tabîê komînê bin, mentiqa me be. Bi ji bo xatirê sibe pirsgirêkî çê bi çi çê bibe em wê wî nas bikin bo îşkal ji me re çê nebin. Yan ew kî din heta niha tiştekî wilo ne baş çê nebûye li cem me. Ev hala mişter ana behsa yê kir bir nebûye. Na, na, na. Ger kesek hat tu zanibê li. Cehdê maye, cî wî warî wî tune ye, bi cî nebûye û nefsil wext jî nerx pêrtine ye, pere pêrtine ye, li gorî bêje nerxê we di vê malê dixwestiye. Hûn çawa di vê halê de hûn didin û distînin? Çi ji malê xas wilo wilo hene ji me re gotine û em karin istiqbal bikin. Ew sê roja ew du roja em karin bidin wana cîkî me xas heye me xurfak me zêde heye hewşik me nî kevn heye em vê musaedê bar dikin heta sê roja heta xanîkî ji xwe re dibînin. Belê birêz Ezedîn gelek kes hene ku ne di ser riya komîna re ne di ser riya mala gel xaniya kirê de ku çar di piskiriyek ji war çê dibin dibin cihê metresiyê ji ehlê taxê re dibin cihê aciziyê hûn ke mala gel hûn çi dikin? Teban wexta ku pirsgirêk çêdibe û derbas dibin bê muwafeqa komînê, ev eteb dikeve ser komînê, divê komîn vê fetra henê divê komîn şiyar bi zanî bê kîl yanî divê cografya xwe nas bike, divê edet sikanê cografya xwe nas bike ji bo pêwîstiyê wana bi cî bike. Wexta ku hinek tecawiza me bikin, taban şekwa ewil û dawî wê her komînê yanî ew gelê ku meselen yanî em naxwazin ji te nebêjin kesên tên evê ku dibê em fennanen li dever me vera meraqisa kar dikin. Tên dikevin mentiqê di cîran taban urf û adetin me hene, teqalîdin me hene tiştê wilo qebûl nakin. Ê li vê dike ew girî dire cem komînê. Komîn wajibê wê divê ew komîn rabe wê pirsgirêkê çareser bike. Wexta ku nikarîbe dişîne cem mala gel. Li vê dike em çareser dikin. Hek mekteb bijî em wîna dişînin yanî dihewlîn mekteb yekîtiya me mekatiba ino çima ev kes yanî yên tiştên me belî ne. Ti di mektebê de ekîd cografya ti tê de komîn heye. Ji ber wê jî em dibêjin qerara ewil û dawî a komînê ye. Komîn di cografya xwe de divê her tiştî zanîbe û çi mekatib bin wele çi tiştê ku di wê cografyê de divê şêwra komînê bistînin. Wekî din ev tişt wilo hebe komîn pê çareser dike. Belê birêz, ev tişt bala me ro dikişîne. Gelo nerînê ehlê taxê di vî tiştî tune ye? Yanî hûn nerînê wan naxwazin wexta ev kesên xerîb tên taxa we? Komîn wexta ku yekî grûbê me got di kefîla ji herê dixwaz. Ew kefîl jî el exleb bîkûn hek şeqe bi di wê bînadê de yanî em kefîl ji herê dixwazin. Ez dibêjim wexta ku yek ji herê bikefîlîne manata wê ne ew kes yanî tirs jê tune ye. Yanî yekî xwe bikefîlîn. Ew kefîlê hanê li cem komînê diweqeîn û em kefîle kefaleta vê vê va kesa radijêne. Sibehek îzacik tiştik çêbû jî wexta ku cîran gilî kir em naşînin em serê xwe naşînin em diçûn du ê kefîl em dibê va em mişkil heye. Wexta ku di riya danûstandinê çareser kirin çareser kirin çareser nekirin em mecbûr in vala dikin. Belê birêz wexta hûn eqdê bi hevdû girê didin van kesê kirêcî û hûn çi şertê xwe di eqdê de tînin? Em şerta naynin wexta ku yekî gotê cem komînê û du kefîla xwe tîne. Ew kefîl wexta ku em dibên taban em bi gotin ji kefîla re dibêjin, em dibêjin ew xerîb hatine û wexta wî dikefîlin û li nas dikin êm em nas nakin. Sibe pirsgirêk di taxê çêkirin, îzaa cîrana çêkirin em wan nas dikin. Yanî em mubaşer wan diştexilin. Pirsgirêk çê bibe em dişînin du we 48 saet em didin we hûn ê vê pirsgirêkê çareser bikin. Belê birêz Ezedîn, hûn weke mala gel dema ku malbatek were cem we, ew malbata hanê kurd belê hûn nas nakin. Hûn di wê halê de hûn ji wan jî dixwazin kinik wan bikefilêne yan hûn ti biryarê di heqê wan distînin yan bes ji netewa bilî netewa kurd e? Ev mala gel birayê me ne ereb jî tên cem me, birayê xiristiyan jî tên cem me, kurd jî tên cem me. Hefteyê jî me li cem xwe li mala gel ew nan û av û razandine heya ku me cî jî war dîtine. Hale ser halê hene. Ev hala wexta ku ji bera ku li Hesekê çêbû alem bi şekilekî cemaî hatin. Di vê dekê de wexta ku me îhtîyatatê xwe kir, di wexta ku fewdayet çêdibe, tecawizat jî çêdibin. Netîca eşqê û netîca piçikê em kurd jî atifîne, dinya germ bû, zarok û jin û rojî bû. Me nexwest ku em girtî wan bêhin li ber rokê. Yanî me gelek jî hewilandin ku ino cî me hazir kirî, kampe me hazir kirî, her tişt me ji wan hazir kirî û bûyereke me îhtîmal danî me got ino ti carî zêdî 10 rojan namîne. Mesela çeta xuya bûye. Wê derbas bin, wexta derbas dibin jî ev kesê ku dibê muqeneîn in, ew cemaetê dîfaa el wetenî ne, ew rê ji war vedikin. Ew rê ji war vedikin ji ber wilo jî însanê ku durû be, ev kesê dibê dîfaa wetenî ne, wetenê xwe bi du wereqa difiroşe. Me zanîbû ku wê zû çareser bibe. Ji ber wilo jî me got me wadeyên kampê ji bo pirsgirêk jî çênebû em ê parastina wan jî bikin û pêwîstiyên wan jî em ê pêk bînin. Ji ber dêra ku bên bên derbasî bajar bibin her yek û bi deverkê dihere bibin bar ser xêrê xwe jî û wa wedê jî yanî bûyer gelekî dewam nekir doh safî bû û gelek jî jê vegeriyan. Di hala têwro de mala gel mala gel e. Yanî gelek hatine gelek Kesên ku ji eskeriyê reviyane ji mukewînatê ereb û tirkûmana me cem xwe bi hewandine heya ku me ew cî kirine. Gelek hatine wek hevalê me Şelal jî got. Dostên me hene, çûne Ewropa xanî destê wan hene, ma wa xisî wa cihadî jî heya ku ber xwe dîtine. Em kemala gel însanê ku xwe li me bigire, çi îmkanatê me hebe, em texsîriyê naxînê. Birêz Şelal hûn weke mekatibê eqarî, hûn xwe bi xwe tensîq di navbera we de heye, weke mînak ku malbatek hat cem te û taxa te de malek tune be. Lê dizane ev kesê hanê penaber e. Tu derdidil pêşiya wî ino here vê mekteba eqarî, ti têkilî di navbêna we de hene? Em dirin, em telefoniye vedikin ji hevala re. Em çend mektebê me eqarî hene dostê me bin. Em karin çarê em çara pêncar vedikin fî sebîlê ji bo ku em vîna bihewînîne, em şolê bimeşînê çareser bikin. Gelek umûrê wilo me mer çêdibû û şolê me dimeşê. Belê birêz Şelal, kar biçikî ji me re behs bike bê ev kesên tên kirêcî çi pelek ji wan lazim e? Fî hal me xanî ji war dît eqda wan me çêdikin. Di kefîl jî hene em ji war datînin li harê. Piştî ku me kefîl danîn, kaxitik ji wana jî dire eşayîsê am wê ew jî ew jî ser diweqeînin û dire mala gel. Piştî ji mala gel jî dire îtîhad mekatib eqarîye westikê ji war qut dikin. Meblexekî pere 300 werqe, 200 wereqeyî û dire belediya xerbî jî heye ew jî ser disadiqînin. Piştî gişt disadiqin ser mala gel û komîn û beledî û îtîhad mekatib eqarîye û eşayîs sê sûret ji wana tên derketin. Sûretik dire belediyê û sûretik dire mala gel. Û suret gid mîrov xwediyê xanî re. Birêz Ezedîn, kar ji me re bêjin nû hetana çi pirsgirêk rastî we hatine? Gelek derba pirsgirêk dîn. Netîca piştî ku xan xanî tê kirêkirin bî ku dervî ew kesê ku xanî kirêkirine dervî urf û adetê teqalîdê civaka me kar tînin. Li vê dekê gilî çê dibe tên cem me ew dirin komînê komîn dihewlînê cem me. Nû ev kesê hanê tecawuzat kirine. Taban em jî zanin erf û adetên me hene, yanî tişna qebûl nakin. Yanî meselen bînayetek heşt mal tê de ne, tu rabî şerpê bide pênc şeş xortê ya zar. Yanî tiştên ku ew îz'acên wekî din meselen çûn û hatin pir hebe yanî. Wek me berî haka jî gotin naxwazin dubare bikin. Li vir civak qebûl nake. Wexta ku tê em pirsgirêkê çilo dibînin wek em mecbûr dibin vana îxlal bi şurûtê eqdê kirin, em mecbûr in wa derxin. Ê li vê dekê jî nahiyek însanî jî biçikî wilo mirov pê dêşê yanî ev kesê yanê me derxist û em dinirin yanî ku çi kesê heye ji bo hemû mukewînata ku li wa teng tê ew ku manatiqê wana xira dibin berê xwe li manatiqê rojava manatiqê kurda berê xwe li me dikin ew zanin ku em însan in heqê însan nas dikin. Em bi wa jî bê we re dibin û civaka me yanî ji vî alî de texsîrî nekirin yanî kesê ku hatin Ji bîdûn îstisna diriya komînê me re wexta ku dihatin kesin dihatin bidihatin bi çekê xwe dihatin ji hemî pêwîstiyê malê komîn bi mal ma digerîn ew komîna hanê ew taxa hanê hemî her yek tiştik jên xwe danî û pêwîstiyê wana bi cî tanîn. Ê em pê dêşiyan wexta ku ew biryar me dibû heqê we dibir dibirî ino divê xanî vala bikin şirû din. Ê em jî dibê piştî wêna me digot wexta ku vê neqlê me wilo kir ekîd her cîkî din gerek teqeydê bi urf û adet û teqalîdê me bike, cîran adiz neke û li cem me gelek kesên hene dîmoqratî wilo xweşik nas nekirine, dîmoqratî bi şekilkê wînî cewherî nas nekirine. Em karin mînakê bînin yanî em carna carkê seyareyê siwar bûn sûkê derbas bûn ket şer'a xelat seyare. Ê hevala min gote ket şer'a xelat de. Ê dîwana demokratî, hevala te demokratî wilo fêm kiriye. Ê ev jî em tînin ser mêseran yanî demokratî kar dengê msecilê şî cîrana hez bike. Demokratî, demokratî ku tu heqê xwe kamil, hiqûqê xwe kamil tu pêk bînî bê ku tu xêrê xwe hez bike. Wexta ku em derdixin jî dibe dersek jê re, wexta ku di ricikî de jî wê teqeydê bi civakê re dike û ew pirsgirêkê wilo giran jî nehatine. Yanî pirsgirêkek ku tên berî bigê mala gel li komînê çareser dibe. Yanî pirsgirêk ku komîn zêdî taqeta wê çêbû tê mala gel û em yanî pirsgirêkek heta tê ew pirsgirêkê giran cem e tine. Net ê kireçê û tiştên din hene meselen ew jî dibe aidê yekîtiya muqawilîn e. Ew li wê dekê pirsgirêkê xîlafê ser teahudata pirsgirêkên wilo hene giran. Ew piçkî em dihewlînin ew jî mutehidîn in îtîhadê wa jî heye li gor urf û adet û şurûtê tiştê ku qanûna ew dibêjin çareser dikin. Wexta ku yekî xwe li axira jî dêne mecbûr dibin radikin dadgehê, dadgeh jî li gor qanûnê wê biryara xwe dide û îlzam dike terefê eyn. Belê birêz Edîn, me herin bajarê Amûdê, bûyerek li wê derê çêbû, ewa ku dibistana Rab'a alê penaber lê bi cî bûne, hejmarek pir mezin ji wan penabera li wê derê bûn, nikaribûn pêdiviyê wan bi cî anîbana, cî teng bû, wek bêj her xorfak, her sefek du malbat û sê malbat tê de bûn. Ji bo vê yekê li wê derê komîteya ku çêbû ji ser karê penabera rabe, dora 15 16 basa berê wan dan Kampa Goldêrikê hatiye lidarxistin, ji ber ku bajar ji te tê piçûçik e, ava tune ye, malê kirê lê tune ne. Tişkî wilo wek vê bûyerê li Qamişlo bû? Destpêkê min got, min got pêşwaziya gel el wê dekê bû. Yanî me nexwest ku em ferd bikin ser wana em mubaşer, teban me her hazirî kiribû, bas me em nandibûn, qampe me cihaz kiribû, tiştê pêwîstiyê ku jiyanê me cihaz hazir kiribû. Netîce yanî gelek ku hatibûn, me got jî yanî gelek ê ku hatin gel ji mukewinê ereb bûn û gelekê ku dihatin dibûn kefîl ji war û ew ji me radiştênî mukewinê kurd bûn. Kurd ji ereb re dibû kefîl û tanî mêvandarê cem xwe datanî. Em ke kurd behweriyê me bi hêzê me xurt bû inu ev bûyer wê zû derbas be, wê zû çareser bibe. Ne me tenê yanî ê ku dihatin wir netîce Me danûstandin bi hev re dikir ji mukewinê ereb. Wa bi xwe digot, digot ê ku me xelas ke YPG û YPJ ne. Hêviyê wa ne di rejîmê de heye û ne di muqeneîna de û ne di wan kesê ku dibê em dîfaa li wetenî ne bi bilmişermehî yanî bi dengekî elenen bi îtîbar gelek ragihandin hatibûn wê dekê digotin ê ew derbas kirin û ê piştgiriya wa kirin. Ev cemaetê ku di bi navê xwe dikin muqeneîn. Ji ber wilo jî me ew ser reheta wa hiştin ê ku hatin me ew birin kampê. Ê nehatin hatin cem mêvandarê cem kesin mervê xwe û kê kesin hatin vê dikê jî hevalên me ji mukewinê ereb hatin cem mala gel izna me xwestin ku em ê wek muxeyimkî biçûçik li vir çêkin û em ê bi wacîbatê wanî însanî rabin me got muxeyim dinya germ e me rabû medrese da wana kesê ku nexwestin ku herin qampê bi îtîbar digot wir piçikî dûr e. Yanî ê ku li vir man jî tiştê ku hat ser milê me me kir û ê çûn wê dekê jî ji xwe heval berê karê we radibe û wekî din di ji do heyan haka ez zanim li gor ilmê min gelek jî vegeriya min. Hêviya me ew e ku giş vegerin malê xwe. Birêz Şelal nirxên mala hûn weke mektebê eqarî hûn dihedidînin yan jî xwediyê mala nirxê mala xwe dihedidîne? Xuya esar li cem me yanî şiqe hêjayê 7000 a 8000 a cana jî gelkî wiha dibe bi 10,000 a. Dî cê xweş hene û cê nexweş hene, şiqê xelfî hene û şiqê emamî hene, ê biçûk hene, ê mezin hene. Xwediyên mala tu metirsînên wan hene ber ku ev kesê ku hatine penaber û li mala wan kirê kirine ku di mala wan de asê bin. Wek em zanin berê ev tirs hebû di navbera me de ku me malê xwe neda kesên yanî beyanî ji dervî bajar. Tamam berê vaya hebû tirs tirs gelek hebû. Yanî di wextê nîzam hebû yek diket xanî dikarîbû yanî yekî bi girê dida pişta wî çêdibû xanî dernakim û zerin kû derê û tişmiştin wilo. Ana li cem me elhemdulillah tiştek tune ebeden. Yanî ji wextê va sewra Sûrî me belkî me bi sedê xaniya danê çi pirsgirêkê wilo ji mir çênebûne. Piçkek tirs heye piçkek kefîlê wa hene berê kefîl tune bûn. Ana kefîl hene bes îzaac çêkir ji malê re ji bînayetê re em dirin cem kefîl em dibê xwe tira ev edîna ev ev yanî divê divê safî bike em wîna derxin û umur înşallah giş dimeşin. Birêz Celal tu dixwazî ji me re bêjin û lîcan henin ser va disekinin ser va kiriya va xaniya lîcan. Tamam. Ê min hat komînê li cem me komîna Şehîd Xebatê lîcanê me yanî ê xedemînê her fitrakê em derdikevin şarekê şareyê me fereden em dipirsin kî malê nû hatine dibê ev mal nû hatine em dirin cem wan em dibê kanê eqda we. Em wê eqdê dinerin û ka em ka hewya ê xwediyê kirê tê de. Em dibê ka hewya wî nayê em lê dinerin wed'ê wî na temam e. Tu mişkile tune cîran a vir dor de. Na mişkile cîranan hebû cîran sêr pê neqayîl bin. Wî disekinînin û em wî na ji xanî derdixin yana wekî din. Birêz Ezedîn û birêz Şelal di eqdê de hûn ti şert ti merc hene hûn li ser ev kesê ku hatî malê kirê bikin ser wî datînin ta hûn malê bidênê yan jî ti şert tune ne? Em ke rêveberiya komîş me em ti şerûta danaynin. Şertê me nê esasî ino komîn me qebûl bike. Komîn jî di rêya xwe de ew ana hevalê min got du kefîl jî harê ino ev kesê hanê em dibin kefîlê wî ne. Piştî kefaleta wî ne ti şert û mercê me tune. Wexta ku îxlal dervê îzac ji kesê bînayetê re kesê harê re çêkir û şekwa hat em wê çaxê îstîdaa kefîla dikin. Çareser bû bi gotinê çareser bû çareser nebû em mecbûr in em wana derxin. Birêz Celal ji bo vê yekê te tişkî heye dibêje? Ez gerî ji me re çêbûn neheya heya wilo û me kefîl jî birin û me xanî jî vala kir deriya Şayîsarê û mişkile ji halê harê çêkirin. Û mişkilê ji alî bîne têrçêkirin ne merqû bûn û şikilkî rismê me em wa derdixin yanî em naxwazin har têkevin mişekilat û qerebalixê vê fitirê. Naweyî dawî diriya Radya Hêvî FM re. Diriya Radya we em dixwazin dengê xwe bigihînin gelê xwe. Bela qe çi kesê heye ala tûl mubadera şexsî cem hebe. Bela ne bi gotinê tenê be. Karin bigihên çareserkirina wê diriya rêxistinî yanî ne daîye bike dece û wek teşhîrê çêkin. Hek îtîhad mekatib eqarîyê tehekûmî bi es'ara ew bi kirêya xaniya kirin yanî ew karin bigihên navê wê mektebê û tiştê mektebê herin bigihên cem yekîtiya mekatiba û ev kes yanî va tecawuzata dikin. Em dixwazin ku gelê me şiyar be di vê fetrehanê de tiştê ku bibîne. Hemû saziyên me û muesesatên me hene. Tiştê şaştiyê bînî kare bi rengekî fermî here wê şaştiyê ser bisekine. Em dixwazin yanî di vê fetra ku anan tê de ji nahiya emnî be, ji nahiya îstixbaratî be, gelê me îstixbaratê me yî. Wexta ku gelê me em ke muesesatên me ke esayîş ke malê gel belkî tiştên jê em nebînin bes gel dibîne. Wexta ku ew şaştiyê bibîne Karên mubaşer bi hek muteliq bi asayîşê karin biştexilin, hek muteliq bi temînê karin biştexilin. Berî ku ew bûyer ew tişkî şaştî çêbibe em karin îlac bikin û em we jî spas dikin qenata hêvî spas dikin ku ev derfet da me ku em dengê xwe bigihînin gelê xwe. Kêfa me ji gelk gelkî bi rastî hat wextê dor hatin cem me û qenatê hêvî li harê cem me gelkî kêfa me hat û serkeftin ji çi kesê tê dişixule saeta wa gişa xweş. Spas. Belê guhdarê Hêvî FM, em spasiya mêvana xwe mêvanê xwe li stîdyo birêz Îzzedîn Geddo, hevserokê Mala Gel, her wiha birêz Şellal Hisên, mudîrê Mekteba Şêrîn ya Îqarî, ez Zoya Ebdurehman bi we re bûm û hevkara min Jiyan Îlhan û ser kontrolê hevkarê me Mesûd. Ta mijarek din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.